Beri her tişte seri ve sahibi, seri gelime sahibi, seri geri Kurdistan sahibi. Jubo Salih Müslüm Keremken, hun çit karın bejin mesajı ve çiye. Rastî îro em debîranîna Salih Müslim de em hemê şehîdê Kurd û Kurdistanê bîrtînin. Salih Müslim kesayetekî ku di jiyana xwe her tim û tim li bo tevgera wî ji bo azadiya gelê Kurd bû, ji bo hebûna gelê Kurd bû, ji bo pêşeroja gelê Kurd bikaribin bi aramî bi istiqrar jiyan bike, di jiyana xwe hemê vî rengî derbas kir. Mixabin demeke ku di nexweşiyekî giran de derbas bû, ew jî gurçikî wî hatibûne segnandin û derbasî Başûrê Kurdistanê ji bo tedawiyê bû. Îro van saeta de em xebera şehadeta wî bihîst. Em dibêjin bila serê gelê me saxibe, serê gelê Kurd saxibe. Rastî jî hûndayekî gelkî mezin e ji bo me weke partî em Partiya Yektiya Demokratîk li ser keda wî mezin bûye. Li ser tekuşîna wî ya ku bi salan dayîne meşandin. Her wiha naskirina dîroka gelê Kurd kesayetekî vî rengî karî ku Rojavayê Kurdistanê bigihîne di raya navdewletî de di cîhanê de bide naskirin pirsgirêka gelê Kurd. Ji bo wê qisarekî kesayetê bavê welat ne kesayetekî ji rêzê bû, ne kesayetekî ku em tenê bi gotinekî yan jî dibe. Yani qisarekî gelkî mezin bû em weke peyda ji bo gelê xwe, ji bo malbatê, ji bo hemû rêhevalên partiyên em sersaxî dixwazin ji ber ku hem rewşa wî ya tenduristî jî hem jî bedelekî mezin û tekuşînekî dî nekarî bû ku rasterast di nav refê partiyê de van dema dawî de hemê di xistê de derbas kir. Ji bo wê em dibêjin xwesara bavê welat hevalê Salih Müslim ji bo gelê Kurd û ji bo gelê Sûrî, ji bo Kurdistaniya xwesarekî mezin bû. Bila serê gelê me saxibe, serê rêberafû saxibe, ji ber rêhevaltîkî rast ji bo rêberafû jî bi salên dirêj pêre jî em dibêjin şehîd namire gelê me. Berê ji bo merasima hinekî informasyon xeber hat gotin sibê saet neha cenazeyê wî digihîje deriya Semelka. Gelo ji bo merasima tiştek hûn dikarin bêjin niha sibê çi dibe çi nabî? Şixwe siba heştê sibeha ji li Hewlêrê millet li pîça xestê kom dibe, li Hewlêrê kom dibin. Gelê me Başûrê Kurdistanê hem ji Silêmanî heta Hewlêrê her kesek li wê derê kom dibe cenazê re derbasî pêşxabûrê bibe piştî wê re derbasî Sêmalka cenazê heta derbas dikin. Saet 10 Rojavayê Kurdistanê milletê me li Sêmalka kom dibe. Piştî wê re bajar pêşwaziya cenazeyên hevalê Salih Müslim dike. Heta mê radestê Qamişlo bikin, li Qamişlo dis ve merasimê wî resmî tê çêkirin. Gelo binin heta li Kobanî yan jî li mintiqeyê Cizîrê were? Wê li Kobanê merasimê giştî ji bo veşartina wî li Kobanê be lêberê em ê li Qamişlo em ê merasimekî li Qamişlo çê bikin û em ê xatir jê bixwazin wek gelên herêma Cezîrê piştî wê re em ê radestî Kobanê bikin, em ê cenazî bikin Kobanê. Gerek spas hev Seroka Peyede Pervîn Yusuf carekî din serê ve saxî serê genê me serê Rojavayê Kurdistan saxî.